Ji bilî ku jimareka zora taseyan li nava kolan û cadeyan hene, şofêr gileyê ji nenîşankirin û şêwazê danan û dirustkirina wan heye. Bi awayekî ku kartêkirinê li trombêlên wan dikin û li gorî gotina wan gelek caran hebûna taseyan bûye sedema peydabûna rîdanan. Bes danana tasê wextê dane em heskîn ser şêwekê wisa danin yanî yê serdemî bît yê vê gavê bît. Tasa dana vê gavê erde gezê spêdê tê raşim tasa nîne êvarê sim dana belkî cihê tasa û dananê bî dest xweşiyê li we dike. Bes heke nîşanekê danin bo çend rojek heta dizanin. Xwedê îs'at çêdibitin, hadîse çêdibin, îs'aca xelkekê tê te kirin, wextê dewamê re şûl nayê te kirinê. Hinde fir'adîsekî tu neşî biçe tê de ji ber îzdîhama tansa. Neye ku pitir xelk tê çi. Tegew tans ser wê ne bitiviya bit rêk gelek gelek xweştir bitin. Rêveberiya hatin û çûna Duhokê jî dibêje wan plan hebû ji bo rêkxistin û danana tasayan li dîvpîver û standerdên pêşkeftî. Lê mîna gelek buwarên din krîza darayî sedem bû ji bo necêbecêkirina wê planê. Piraniya tasê di nav senterê bacirê Dihokê hatine boyaxkirin. Tenê ew ê navta xwe gereka da hejmareka kêm ya mayê ew jî dêne boyaxkirin. Hemî dêne boyaxkirin nîşanên hatinçûnê dêne danan. Lê dîsan jî karîgeriya qeyrana darê jî kartêkirineke mezin li ser vî karî kiriye bi rastî. Çunkî ev jî pêdivî bi dahat e ku dîsan kujmekê zorê mezin yê pare ye. Li dîv pîverên yasayiyên hatinûçûnê pêtiviye tesa bi awayekî bihête danan ku kartêkirinê li trombêlan neket û nîşanên hatinûçûnê jî li ser hebin. Ev yek jî daxwaziya her demekê ya şofêran e. Lê weke aliyên peywendîdar dibêjin, krîza darayî rê bi wan nade di niha de vê daxwaziya welatiyan bi cih bikin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.